Ev pirtûka bi deng di çarçoveya projeya dengên bi Kurdî ji cîhanê ji aliyê Komeleya Berê Her Tiştê Zarok ve bi piştgiriya Balozxaneya Swîsreyê hatiye amadekirin. Navê pirtûkê Tom Sawyer, nivîskar Mark Twain, dengdan Elvan Koçer. Tom! Bersif tune. Tom! Bersif tune. La hewle ve la ev zarok cardim bi ku de çû. Tom! Bersif tune. Xaltîka polê her derê malê serobûna kir. Lê çav li Tom neket. Derî vekir bi hêla baxçe ve bank kir. Tom! Xirtinî ji dolaba têlikî ya mitbaxê hat. Xaltîka polê wexta ku deriyê dolabê vekir, çav li Tom ket. Tom di hundirê dolabê de bi dizî karî çal dixwar. Xaltîka polê xolê sor kir. Tam wê pêra bixeyîdiya, Tom qîriya û got. Xaltî li pişt xwe binêre. Wexta xaltîka polê li pişt xwe zivirî, Tom ji got xirp û reviya. Wexta Tom li derve ji xwe re digeriya, rastî zarokekî nenas hat. Wisa xuya bû, zarok nû hatibû gundê. Kincên wî li hev hatî û zarokekî bi xeml û xêz bû. Tom xwest ku dersekê baş bide wî. Ho, ka bibêje navê te çi ye? Ji te re çi? Xweşik bipeyve. Ez dê li te bixim ha. Ka were, bêka tu çawa li min dixî? Êne ez dê lêxistinekî wisa li te bikim, tu nikarî tiştekî jî bikî. Lê binêre, ez dê li te bixim. Na lo, belê lo, na, belê, na. Tom bi serê pozê pelava xwe xêzek çêkir. Heker tu vê xêzê derbas bikî, ez dê lêxistinekî wisa li te bikim. Zarok xêzik derbas kir. Were, bê tu çawa li min dixî? Jinişkan ve dadan hev. Bi qirika hev girtin. Zarok qelewtir bû. Lê Tom bi ser ket. Bila ev ji te re bibe ders. Senca xaltika poliyê. Tom Sawyer li cem xaltika xwe dima. Ji lewra dê û bavên wî miribûn. Birayê wî Seth û xwişka wî Mary jî pêrebûn. Tom hez ji dibistanê dersxulandina û alîkariya ji bo xaltika xwe nedikir. Lê pir hez ji lîstinê û tiştên macerayî dikir. Berexsê wî Seth, zarokekî pir tebitî bû. Tim li ser dersên xwe hûr dibû, spartekên xwe çê dikirin û bi gotina xaltika xwe dikir. Tom roja înê ji dibistanê reviya çû çemê ku avjeniyê bike. Wexta vegeriya hat malê û li ser sifreyê rûnişt, gumana ku Tom neçûye dibistanê, li xaltika polê peyda bû. Got, Tom, tu îro neçûyî çem, tê avjenî nekir newsa? Tom got, na xaltikê çemê çi, min ji dibistanê rastîrast berê xwe da malê. Lê çima porê te şile? Ji ber ku dinya germ bû, min dabû ber kaniyê. Ji bo ku tu daneyînî min bestika qutikê te dûritibû. Ka ez lê binêrim, bêbenîk pêve ye. Xaltika polê li bestikê nêrî, lê ciyê ku dûritibû her wekî xwe bû. Sêdê ku tam li ber Tom rûniştibû pirsî. Xaltika poliyê, ma te bestik bi benîkê spî nediritibû. Ev benik reş e. Xaltika poliyê pir pêxeyîdibû. Tu pir nehsî. Ji ber ku tu îro neçûyî dibistanê, ez nahêlim tu sibê derkevî derve û biçî bi hevalên xwe re bilîzî. Tu dê sibê wî karî bikî ku ez dê bidime ber te. Tu di sênca baxçê bi xweşîkayê boyax bikî. Sibê haşemiyê, Tom qet nedilxweş bû. Lê dest bi boyaxkirina sêncê kir. Wê keliyê hevalê wî jîm jî li derve bû. Tom jê pirsî. Tu dixwazî hinekî boyax bikî? Jîm got. Na ez nikarim boyax bikim. Ev dê herî mavê bînim. Dev ji avê berde. Heker tu du taxteyên sencê boyax bikî, ez dê xarekî bidime te. Jîm fikirî. Na Tom, nabe. Divê herî mavê bînim. Dilê Tom jê sist bûbû. Bê dilê xwe dest bi boyaxkirina sencê kir. Dû re fikrekî ecêb hat bîra wî. Çardin raheşt firçeyê û bi baldarî boyaxkirina sencê domand. Kasek bişûn da ben hat bermala Tom. Ma sekînê qedereke li Tom nêrî. Got, ez dê biçim çem avjeniyê. Wate di şixilê, xuyaya tê nikaribî werê. Tom got, wey ben ev tu yî? Ben got, belê ez dê biçim çem avjeniyê. Min got ez gazî te jî bikim lê vay karê te heye. Tom got, karê çi? Ben got, mane vay tu sencê boyax dikî? Tom got, ma ev kare, ez ji boyaxkirina sencê hez dikim. Ben jê pirsî. Gelo ez jî dikarim boyax bikim? Tom got,
Na nabe, xaltika polê ev kar daye ber min. Ji lewre ez boyaxvanekî gelekî başim. Ben got, ez jî boyaxvanekî başim, ji kerema xwe bihêle ez jî boyax bikim. Ez gezek sev bidim te, tu dê bihêlî ez boyax bikim. Nabe, tu nikarî heq jê derkevî. Lê ez sevê gişî bidime te. Tom got, temam, heker tu gişî bidî, ez dê bêlim tu boyax bikî. Ben dest bi boyaxkirina sêncê kir. Piştre komek zarok hatin mala Tom. Piştî qederekê li ben nêrîn. Wan jî xwest ku ew sêncê boyax bikin. Tom peşî destûr neda wan. Wan jî bi beramberiya boyaxkirina sêncê çi bi wan re hebûn dan Tom. Tom got, temam, nexwe têkevin dorê. Wexta Tom bi tiralî li ser repînan rûnişt, zarokên din jî sênc boyax dikir. Tew ji ber ku sê caran di ser re çûbûn, sênc bûbû wekî yeka nû. Tom vegeriya malê pirsî. Xaltika polê, îjana hez dikarim bilîzim? Xaltika polî mat mabû. Jê pirsî. Bi rastî jî te sênc boyax kir? Tom got, belê min boyax kir. Xaltika polî çû baxçê, li sencê nêrê. Hem mat mabû, hem jî dilxweş bûbû. Pir baş e, belê, êdî tu dikarî biçî bilîzî. Tom jî çû mala hevalê xwe Joe Harper. û li wir ji xwe re lîstin. Piştre Tom dîsa berê xwe da malê. Li malekî bi baxçe, keçikekê kulîlk av didan. Porê keçikê zer, çavên wî şîn bûn. Keçikeke pir xweşik bû. Tom xwest ku pêre biaxife, lê fedî dikir. Wekî ku keçik nedîtibe, li ser peyarêya ber baxçe dest bi liv û tevgerên xwe yên akrobasiyê kir. Keçik jî wekî ku ew nedîtibe tev digeriya. Lê ji sorbûna demên wê xuya bû ku wî dibîne. Keçikê kulîlkek jê kir û ji nav baxçe derket çû derve. Tom hema di cihtek kulîlk ji destê wê girt û da ber dilê xwe. Keçik dîsa wekî ku ew nedîtibe çû malê. Tom ma sekinî. Lê keçik hew derket derve. Hakfîn. Sibêha duşemê, Tom xwe qet baş hîs nedikir. Her roja pêşiya hefteyê xwe wisa hîs dikir. Ji ber ku hîn ji roja şemiyê re 5 roj mabûn. Xwezî nexweş bûya. Wê hingê dê neçûye dibistanê. Tê derxist ku diranekî wî yê jor dileqe. Hîn dê bikira axîn û jarîn ma sekinê. Heker ji xaltika xwe re bigota diranê wî diêşe, dê diranê wî bihata kişandin û dê canê wî pir bêşiya. Bihîste bû ku zarokek nexweş ketibû û du sê hefteyan di nav nivînan de mabû. Pêr gava ku baz dabû, mîx di pêçiya wî ya beranê re çûbû. Ew hat bîra wî, di cih te kir axîn. Lê birayê wî sêt şiyar nebû. Tom hinekî din bi deng naliya. Anî berçavê xwe ku pêçiya wî ya beranê lareçî bûye. Lê sêt dîsa şiyar nebû. Tom aciz bûbû. Bi qîrîna got. Sêt! Sêt! û ew hêjand. Wexta sêt xwe tev da, Tom dîsa naliya. Gava sêt bi xwe ve hat, zik li Tom nêrê. Tom di naliya. Sêt pirsî. Tom çi bi te hatiye? Tiştek bi min nehatiye. Lê di naliya. Ji çi wextê ve tu wîsayî? Bi saetane. Çima te berê gazî min nekir? Nenale ez ditirsim. Sêt, ez her tiştê efû dikim. Ez tiştên te anî serê min efû dikim. Lê gava mirim. Te got çi? Tom qey tu dimirî? Ez her kesî efû dikim. Alavê min bidin wê keçika ku nû hatiye gund. Jê re bibêjin. Sêt çeng bû ser xwe û zû zûka daket jêr. Sêt ban kir. Xaltika polê zû were, Tom dimire. Te got dimire? Belê dê zû were. Rast bibêje ez bawer nakim. Lê dîsa jî xaltika poliyê zû zûka hilkişiya jor. Reng lê nemabû û lêvên wê direhilîn. Wexta ket hundirê odeyê, dît ku Tom ji êşê diperpite. Tom çi bi te hat? Xaltî ez. Bibêje çi bi te hatiye kurê min? Xaltî tiliya mina beranê mir. Jina ixtiyar li ser sandalyayê li ber nîvînan rûnişt û keniya. Tom te ziravê min qetand, de ji van gotinên eletewş berde û ji nav nivînan rabe. Di cih te deng ji Tom biliya. Hew naliya. Tom wisa bê sûc û guneh li xaltika xwe nêrê. Xaltî, bi min wisa hat ku ev miriye. Ew qasî deşiya ku min êşa diranê xwe ji bîr kir. Te got diranê min? Çi bi diranê te hatiye? Yek ji wan dileqe û pir deşe. Nagidî, cardin nenale. Ka devê xwe veke.
Zuzuka divê bê rakirin. Merî, bilez ji min re hinekî ben û perçeyekî kozir bîne. Na xaltê, na ji kerema xwe diranê min raneke. Na hewdêş e. Heger bê rakirin ez dê nikaribim biçim dibistanê. Ez dixwazim biçim dibistanê. Tu dixwazî biçî dibistanê? Ma tu nabêjî ev axîn û nalînên te giş ji bo ku tu neçî dibistanê bûn. Ma ne. Şûmê şûm. Merîyê benik anibû. Xaltika Polî seriyekî benik bi diranê Tom seriyê din jî bi hesinê karyola vegirê da. Bi dû re kozir bir berdevê Tom xwest veciniqe. Tom ji tirsa xwe jê da paş. Diran êdî bi hesinê karyola ve ma daliqandî. Lê beramberî vê eşkişandinê diyariyek jî bû para Tom. Wexta piştê taştê çû dibistanê, ê dibistayê wê valahiya di navbera diranên xwe de dikarî mîna zarokê din bi quretî tif bike. Hîn çengav mabû ku bigihe dibistanê, dît ku hevalê wî Hakfîn li kuçeyê sekiniye. Mala Hak tunebû, qet neçûbû dibistanê jî. Li gund mezinan hez ji Hak nedikirin. Ji wan webû ku Hak zarokekî tiral û xirab e. Lê Tom ji Hak hez dikir. Her cara ku kêz çê dibû bi hev re dilîstin. Hak wekî zarokên din qet kincên paqij û lehevhatî li xwe nedikirin û serê xwe pir nedişuşt. Dê yan jî bavekî wî tunebû ku jê re bibêje ji xwe re biaqil be. Kengî bixwesta diçû masî digirtin, an jî avjenî dikir. Kengî bixwesta radiket û bi piranî jî di hundirê fiçiyên vala de radiket. Silav Hak, gelo di kîsiketê de çi heye? Pisîkeke mirî heye. Ma pisîka mirî bi kêrî çi tê? Belalukan rehet dike. Çawa rehet dike? Tu dê rahejî pisîka mirî û şev nîvê şevê biçî goristanê, tu dê pisîka deyînî ser gora kesekî ku nû miriye, tu dê gotinên efsûnî bibêjî. Kesekî ku nû miriye heye, Williamsê belgir. Te berê qet ceribandî an na? Na, ez dê hênû biceribînim. Ez jî bi te re bêm. Eger tu dê netirsî were. Temam, tu dê bêyî cem mala me û wekî her carê binewînî. Li dibistanê. Piştre Tom çû dibistanê. Lê jî dersê mabû. Mamoste pir pêrexeyîdî. Jê pirsî. Tu çima dîsa dereng mayî? Tom got, ez bi Hakfîn re daxifîm. Loma dereng mam. Piştê wisa got. Mamoste. Piştê wisa got, mamoste hîn bêtir hêrs bû û ji Tom re got. Ere li cem keçikan rûnê. Tom çû li cem wê keçikan û hatibû rûnişt. Pir dilxweş bû. Keçikê wekî ku pê re eleqedar dibe kir, berê xwe da wî alî. Gava berê xwe da wî aliyê, li ber xwe çav bi xoxekî ket. Ew xox ber bi Tom vebir. Tom bi sebir û hedan xox dîsa bi ber keçikê vebir. Piştre jî li ser kaxizekî wisa nivîsî. Ji kerema xwe rahêje, bi min re hene. Piştî qederekê, Tom li ser lênûska xwe hîn tişt xêz kir. Lê tişta ku xêz kiribû, bi destê xwe yê çepê ve dişart. Keçik ket tatela wê. Xwest ku binêre bê Tom çi xêz kiriye. Lê nedît. Got, bihêle ez lê binêrim. Tom hişt lê binêre. Xaniyekî di paceyê xêz kiribû ku dû ji kulekên wê derdiket. Keçikê got, pir xweşik e. Ka zilamekî jî xêz bike. Tom li baxçeya malê zilamekî qerase xêz kir. Keçikê got, çi xweş e. Xwezî min jî karibiya xêz bikira. Tom got, ez dikarim rê te bidim. û dû rê domand. Navê te çi ye? Keçikê ber bi şermokî got. Belkî, lê ez navê te dizanim. Tom Sawyer. Tom bişirî û got. Bi tenê wexta ku serê min di tequreqê de be, bi vî navê gazî min dikin. Ji xeynê wê herkes ji min re dibêje Tom. Tom Sawyer, besa hûş be. Mamoste zîk li Tomê dinêrî. Got, temam, derbasî ciyê xwe bibe. Tom çû ciyê xwe. Tom dixwest ku li pirtûka ber xwe hûr bibe. Lê aqilê wî li ciyekî din bû. Axirê dev ji berda û xwe berda nav xeyalan. Dinya pir aram bû. Qet bad tunebû. Ji wan rojan bû ku xewa mirov dihat. Tom dixwest ku azad bibe. Bo wexta xwe derbas bike, dixwest tiştekî bi kelecan bike. Axirê dersên serê sibê qediyan. Di navbera nîvro de Tom û Becky rûniştin, lênûskekî vekirin û danîn ber xwe. Tom pênûsek da wê. Bi dû re ji bo karibe wêneyan biresmîne, bi destê wê girt. Bi vî awayî xaniyekî dinê di paceyê xêz kir. Tom pir dilxweş bû. Tom jê pirsî.
Tu hez ji mişkan dikî? Bekî got. Na, ruhê min ji wan diçe. Ez jî hez ji wan nakim. Aras ji yên saq hez nakim. Lê min bihîst ku hîn kes ên mirî bi benik vedikin û wan li hewayê dizizîkînin. Na heyran, bila mişk dûrî me bin. Lê ez pir hez ji çikolatayê dikim. Xwezî niha hinekî çikolata li cem me hebûya. Li cem min çenîkekî heye. Em dikarin li hev par bikin. Bekî çikolataya xwe derxist û nîvî jê da Tom. Bi dilxweşî çikolatayên xwe xwarin. Tom jê pirsî. Tu qet çûyî sîrkê? Belê. Tew heger ez mizawîriyan nekim dê bavê min cardin min bibe. Ez ê sêcar caran çûm sîrkê. Ez tim diçim. Wexta ez mezin bibim ez dê bibim perwerdekarê şêran. Wa, dê çi qas xweş be. Ez miriyê kincên perwerdekarên şêranim. Ez jî bi ser de pereyekî pir baş derdixin. Li gor gotina Ben Rogers hin jê rojê dolarekî derdixin. Bekî, sond bixwe ku ji xeynê min di hevalên te çênebin. Kava em bên dibistanê û biçin malê em de bi hev re bimeşin. Wekî din bi kesî re nemeşe tamam. Di şahiyên reqsê de jî tu dê min hilbijêrî ez dê te hilbijêrim. Dê pir baş bibe. Helbet, berê min û em yev tiş dikirin. Te got emî? Kay tu ji min bêtir ji wê hez dikî? Bekî got qur û giriya. Tom got, na, niha ez ji te hez dikim, ji kerema xwe negirî. Lê Bekî hîn jî digiriya. Tom nizanibû dê çi bike. Bekî, ji xeynî te ji tu kesî hez nakim. Bekî deng ji xwe neanî. Tom mücewherê herî mezin derxist ku tim bi xwe re digerand. Ev doqikekî deriyan ê bronzî bû. Doqikê derî nîşanî Bekî da. Ji te re, diyarî te dikim. Bekî li destê wî da, doqik ji destê wî ket erdê. Tom ji rabû serxwe çû. Ji avahiya dibistanê derket û wê rojê hew hat. Nîv saet bişûn da Tom gihîşt bû cem mala Douglas'a bî ya li serê gir. Dibistana li newala jêr êdî pir li dûr mabû. Berê xwe da ciyê herê asêya daristanê. Di nav daran re meşiya. Çû li bin darê kîpelên wê peyn rûnişt. Pişta xwe da darê, çavên xwe girtin û demekê dirêj wisa ma. Jiyan pir zehmet bû. Hevalekî wî yê dibistanê hat bîra wî ku nû nexweş ketibû. Dixwest xwe dirêj bike. Bi dûr re hetayê xewnekî bibîne. Dê çi qas xweş bûya. Pir bi başî nêzî vê keçikê jî bûbû, lê wî çi kiribû. Helbet rojekî Bekî dê poşman bibe, lê bê fêde ye. Xwezî Tom tenê ji bo bîstekî bimira û herkes ji ber kirinên xwe poşman bibûna. Tam wê keliyê li nav daristanê dengê trompeteke pelîstokî hat bihîstin. Tom di cih te saqoyê xwe ji xwe kir. Şaxên li pişt qûrmekî riziyayî dan alî. Tîr û kevanek her wiha şûrekî textikî û trompetekî tenekeyî derxist. Rahişt wan bi bazdan çû binê darekî mezin. Gava gihîşt wê derê li trompeta xwe da. Bi dûr re bi baldan derdora xwe seh kir. Bi leşkerên xeyalî yên li cem xwe re kir pistepist. Dostên min, bila deng ji we dernekeve ha. Heya ez cardin li trompetê nedim xwe veşêrin. Joe Hopper ji pişt darekî derket. Ev ji wekî Tom bi çek bû. Tom qîriya. Bisekine, bisekine. Bê destûra min tu nikarî tekevî daristana şerûdê. Tu kî? Ez sergewreyekim. Pêdiviya min bi destûra tu kesî tu neye. Bi ser de. Joe ma, sekinî, fikirî. Tom bi bîra wî xist û got. Bi ser de tu bi kîjan ziravî wisa bi min re dipeyivî? Ji lewra ji wê pirtûkê ku herî zêde jê hes dikir, serpêhatiyên Robin Hood hevokên ku ji ber kiribûn digotin. Joey dûbare kir. Bi ser de tu bi kîjan ziravî wisa bi min re dipeyivî? Ez Robin Hood'im. Kerem bike ez te daveta duelloyê dikim. Te got Robin Hood'im? Ez daveta te qebûl dikim. Berevaniya xwe bike. Şûrên xwe kişandin û li ber hev sekinin. Dûrê jî bi liv û tevgerên giran şûrê xwe di hev dan û dest bi duelloyê kirin. Tom got. Êdî te fêm kir bê çawayê. Em dikarin bilestir şer bikin. Piştê vê şûrên xwe bilestir li hev xistin. Xwedan di her duyan jî avêti bû. Helka wan bû. Axirê Tom qêriya. Bikeve, tu mirî. Ez nemirim, esil tu mirî. Min hîn bêtir lê xist. Lê tiştek bi min nehat. Ji xwe di pirtûkê de ji wisa nanivîse. Divê Robin Hood bi hîleyekî şûrî yê sergewre tek bişkîne.
شورê xwe deyne ku ez jî hîleya xwe bikim. Nemimkun bû ku li ber pirtûkê rabin. Jo şûrê xwe danî. Tom derba dawî pê ve danî û Jo ket erdê. Bi dûre ji erdê rabû ser xwe dawşand. Na jî dora min e. Ez dê li te bidim û tê dê bikevî. Neheqiyê neke. Maka wiha dibe. Di pirtûkê de nanivîse. Ev neheqiye. Tamam Jo. Nexwe vê carê ez bibim şerîfê Nottinghamê, tu jî bibe Robin Hood. Wê demê tu dikarî min bikujî. Jo qebûl kir. Jo qebûl kir. Vê carê jî dest bi vê sehneyê kirin. Bi dûre Tom cardin bû Robin Hood. Ji ber birina xwe ya xedar ket erdê, perpitî. Jo jî wekî dostekî Robin Hood be bi xemgînî ew kişand. Bir bindarekî û kevana wî xist hemêza xwe. Tom got. Divê li vê ciyê tîr lê ketiye. Robin Hood bê binahkirin. Tîra xwe çeng kir û mir. Lê ji ber strêyên ku serê xwe danîbû ser wan, çeng bû ser xwe. Zarokên çekên xwe veşartin û ji daristanê derketin. Her du jî li ber mirina Robin Hood ketibûn. Xwezî jiyana xwe ya mayî wekî wî li daristana şer û di derbas bikirina. Goristan. Wê êvarê Tom saet di nehan da ket nav nivînên xwe. Lê raneket. Saet di 11 de dengê pisîkekî ji bexçê hat. Tom di cih te kincê xwe li xwe kirin û di paceya odaya razanê re çû bexçê. Hek li benda wî bû. Nîv saet şûn de gihîştibûn Goristanê. Goristan 2 kilometreyan dûrî gund bû. Li serê girekî bû. Bayekî sivik ji nav daran dihat. Xişexişe pelan bû. Bi Tom wiha hat ku ev xişexiş ji wan rohan derdikeve ku wan ew bêzar kirine. Di nav daran de bi pistepist axifîn. Bêdengiya heyî û tariyê tirs xistibû dilê her duyan jî. Kesê bi navê Williamsê belgîr nû miribû û li Goristanê hatibû binahkirin. Çûn nêzî gora wî û xwe li pişt dara li ser tilmekî veşartin. Ji dûr ve dengê kundekî dihat. Tom got. Ma tu dibêjî bi hatina me mirî aciz bûne? Hak got. Nizanim, bi rastî jî derdor pir bêdeng e, newha? Wiha ye. Her duyan jî qederekî den ji xwe nanîn. Tom jê pirsî. Bi te Williamsî belgîr me dibihîze? Erê çawa? Qet nebe ruhê wî me dibihîze. Cardim bêdengman. Tom bi dilekî poşman got. Xwezî min jê re bigota Birêz Williams. Lê niyetekî min a xirab nebû. Herkes jî re dibêje belgîr. Tom, wexta tu li dû miriyan biaxivî divê baldar bî. Her diçû tirsa Tom zor didayê. Ji nişkan ve bi milê hak girt. Şşş! Tom çi bû? Her du zarok xwe tev nedan. Wiha man sekinin. Gulpegulpa dilê wan bû. Şşş! Lê binêre. Min dîsa bihîst. Ma deng nehat te jî. Tom ruhtin. Ahayî car em dê çi bikin? Nezanim. Belkî nikaribin me li vê derê bibînin. Na, Tom. Ev jî her wekî pisikan di tariyê de dibînin. Xwezî em nehatana. Zarokan xwe li pişt darê baş teland. Hin deng ji wê aliyê Goristanê de hatin. Tom bi pistinî got. Ka li vê derê binêre. Ronahiyek. Ev ronahiya ruhan e. Ji nav tariyê hinsî xwe dan der. Di destê yekê de lembeyek hebû. Hak bi pistinî got. Tom, ruhatin me bibin. Ji tirsa diricifî. Tom got. Merak neke, tiştekî bi me nakin. Tu ji ku dizanî? Ji lewra ev mirovin. Ên de hatin sê kes bûn. Wexta zarokan ji wê ciyê ku xwe veşartibin bi baldarî li wan nêrîn ew nas kirin. Doktor, mafpatir û coyê çermsor. Doktor û coyê çermsor di nav xwe de tiştekî nîqaş dikirin. Bi dûrê dadan hev. Doktor coyê çermsor def da. Ew li erdê xist. Dûrê mafpatir jî ji bo ku hevalê xwe biparêze xwe çengî doktor kir. Lê doktor bi kulmekî ew jî kir teş. Mafpatir ji xwe ve çûbû. Di vê navê de coyê çermsor bi xwe ve hatibû. Co rahişt kere mafpatir û doktor kuşt. Tom û Hak ew dîtibûn. Hingê tirsiya bûn hema hêdika ji Goristanê derketin. Piştî baş dûr ketin, vê carê heta di wan de hebû ber bi gund ve bazdan. Kasek bişûn de Maf Potter bi xwe ve hat. Dît ku doktor li erdê dirêj kiriye. Bi awayekî matbayî got. Co, çi bûye jê? Coyê çermsor got. Berî ku tu ji ser xwe ve biçî. Te kêr li doktor xist û ew kuşt. Lê merak neke, ez ji kesê re nabêjim. Tu niha baz bide bire ve here ji vir.
Mav Potter got. Tu dostekî pir qencî. Lê ji tirsa reng lê nemabû. Kêra xwe li wir ji bîr kir dûr ket. Her du zarok gêştibûn gund. Çûn baxçeya mala Tom. Hak got. Eger doktor miribe, bêguman dê coyê çermsor dalqînin. Tom got. Baş e, lê di ji ku zanibin ke ew kuştiye? Hak got. Wê nikarin ji me fêr bibin. Îja em bibêjin û wî dane liqînin, wê demê coyê çermsor dê me bikuje. Tom got. Tu rast dibêjî, divê em sond bixwin ku em tiştekî nebêjin. Hak got. Ê ji xwe Mav Potter şeqlebendekî dere haneye. Sebira wî nayê, dê ji hin kesan re behsa mirina doktor bike. Tom got. Wê demê jî dê coyê çermsor cezayê sucê xwe bikişîne. Bi dû re Tom di paceyê re xwebera odeya raketinê da. Xwe li ser nivînên xwe dirêj kir, lê heya sibê kabûs dîtin. Tom û Hak ne ji hevalên xwe re, ne jî ji xaltika Pollyê re qet behsa wê şevê nekirin. Ji lewra ji coyê çemsor ditirsiyan. Mav Potter tê qefaltin. Adina rojê, mirina doktor hat bîstin. Li cem cendekê wî kêrek jî hatibû dîtin. Hin kesan digot kêra Mav Potter e. Her kesî berê xwe da goristanê. Coyê çermsor jî di nav wan de bû. Tom û Hak xwe nêzî wî nedikirin. Çend gavan dûrî wî dimeşiyan. Wê hingê Mav Potter jî ji ber kuştina ku jê wê ye wî kiriye nizanibû wê çi bike. Heyîrî mabû. Çû ber qelebalixê. Şerîf dicî de ew qefalt. Şerîf jê pirsî. Ev kêra te ye? Heger Şerîf bi Mav Potter negirta, dê li wir bigota terp û biketa erdê. Got, Co, haydi ji wan re bibêje, ê di tu wateya wê nemaye. Coyê çermsor, ew derewa ku jê re gotibû, bi xwînsarê li ba her kesî dubare kir. Mav Potter jî li xwe mikur hat û hat girtin. Hak û Tom dizanibû ku ev bê sucû gunê ye. Lê ji tirsan nikarbûn tiştekî bibêjin. Ji xwe sond xwaribin ku dê neaxivin. Paşê ji ber ku vicdanê Tom ev tişt qebûl nedikir, her tim kabûs didîtin. Sibehekê xaltika Pollyê jê pirsî. Tom, tu di xew de pesna xeber didî çi bi te hatiye? Tom deng ji xwe neanî. Xaltika Polly got. Wisa xuyaya ew kuştina bi xof pandorekî mezin li te kiriye. Rojeke xirab. Bêkiyê nexweş ket û bi rojan neçû dibistanê. Tom pir li ber diket. Sibehekê ji xaltika Polly re got. Ez pir nexweşim, gelo ez îro neçim dibistanê nabe? Xaltika Pollyê got. Ez dê şirûbê bidim te. Tu vê şirûbê vexwî, tu dê zû baş bibî. Lê Tom qet ji tama şirûbê hez nekiribû. Di wê navê de pisika malê Peter hat hundir û bi tatê li Tom nêrî. Tom got. Peter, qey tu dixwazî şirûbê vexwî? Kevçiyekî şirûb da wê jî. Peter ji nişkan ve çeng bû. Pişrê li odeyê xwe vir de wê de da û guldank li erdê xistin. Paşê tipaceya vekirî re xwe çeng kir baxçê. Xaltika Pollyê dîtibû ku pisîk li nav baxçê baz dide. Ket hundir. Pirsî. Tom, çi bi pisikî hatiye? Tom got. Ma ji ku dizanim xaltî? Heya niha min qet ew di vî halê de nedîtibû. Gelê çima wisa dike? Xaltî, gava kefa pisîkan li cih be tiştên wisa dikin. Xaltika Pollyê çav li kevçiyê dermanê li ser xaliyê ket. Tom jî wekî ku bi sûcê xwe dizane nêrî. Bi hêrs got. Tom, çima te ev tiştanê serî heywana re ben he? Tu zarokekî pir şûmî. Haydi, tavlê tu dê biçî dibistanê. Ez te re dibêjim haydi. Tom beriya wexta xwe çû dibistanê û li benda bekiyê ma. Bekî vê carê hat. Lê qet li nav çavê Tom nenêrî. Rasterast ket hundirê dibistanê. Tom pir li ber ketibû. Ji dêvla ku biçe hundirê dibistanê, xwe ji wir dûr kir. Êdî nedixwest bice dibistanê. Korsan. Tom êdî zarokekî xemgîn û bêhêvî bû. Kesî ji wî hez nedikir. Biryar da ku ji malê bireve. Belkî gava li hay bibên ku ji ber wan reviyaye herkes poşman bibe. Belkî ji ber ku jê xelas bûne kêfa wan bê. Bila be. Axirê yên ku zor didan Tom ew bûn. Pişre dê wekî sucdarekî bijiya. Wekî döntûrê li ber tû nebûn. Ji dûr ve dengê zingila dibistanê bihîst. Çavên wî şil bûn. Êdî dê tu carê dengê vê zingilê nebihîsta. Wexta Tom dimeşiya
û li ser awayê revê difikirî, rastî hevalê xwe Johar pir hat. Ew jî pir xemgîn bû. Tom bi pişta destê xwe hêsîrên xwe paqij kirin. Pişt re jî got. Ji ber ku kes ji wî hez nake, biryar daye ku bireve û dixwaze xatir bixwaze. Lê paşê kifş bû ku Joe jî dixwest ji malê bireve. Ev jî ji bo xatirxwestinê li Tom digeriya. Ji ber ku kremaya ji bo pastayê hatibû veqetandin xwariye, dêya wî pê re qeyîdiye. Lê dîsa eslê xwe de haya Joe ji kremayê tune bûye. Wisa xuyaye, dîya wî jê aciz bûye û ji bo zorê bide wî ku ji malê bireve mane lêgirtine. Her du zarok wisa bi xemgînî dest bi meşê kirin. Tom got. Em ji van deran biçin, îjar bila cezayê xwe bibînin. Joe got. Tu rast dibêjî, em herin. Pişt re dest bi plansaziyekê kirin. Joe, tu rast dibêjî, em herin. Pişt re dest bi plansaziyekê kirin. Joe dixwest li ser dîn hûr bibe û di şikeftekê de tenê bi nanê tisî bijî. Axirê wê ji ber bêzadî, serma û kerban di wê şikeftê de bimira. Lê piştê ku guh li Tom kir, wî jî biryar da ku jiyana wekî sûjdaran fikrekî çêtir e. Li nav çemê besta wî fireh, giravekî dirêjî teng hebû. Tu kes li vê giravê tinebû û bi saya daran dê tu kesî ew nedîtana. Tew dikaribûn korsanî jî bikirana û xezîne li wê giravê veşartana. Her du kurik ji bo ku hak bibînin, berê xwedan qeraxa çem. Hak vîn di hundirê bermilê de razayê bû. Tavilê ew şiyar kirin. Tom û Joe gotin. Em ji malê direvin û em dê bibin korsan. Tu jî dê bimerewerî yan na? Hak got. Ez dê bim. Ji xwe min jî her tim dixwest ez bibin korsan. Bi vî awayî her sê zarokan biryar da ku nîvê şevê li ber çem li hev kom bibin. Li peravê kelekek biçûk hebû. Dikaribûn pê birevin. Ji bo serpêyatiya xwe, pêdiviya wan bilnikê misîna û zexîre hebû. Piştê nîv ro bi qasî ku karibûn salam, sosis û nan çirpandin. Her wiha rastî kîjan zarokî hatin, jê re gotin di nêz de tiştên qambax biqewmin. Ji kere gotin, ewdan ber sondê ku ji kesî re nebêjin. Nîvê şevê, Tom tev hîn salam û nan berê xwe da qeraxa çem. Gava nêzî cihê civanê bû, xwe li pişt tûmekî veşart û derdor sehî kir. Pişt re hêdîka fîkand. Ji paş tûmekî din jî dengê fîkînê hat. Bi dengekî hêle got, kî ye? Tom Sawyer. Tolhilderê behrên Spanî, hûn kî ne? Hak fînê dest bixwîn. û Joe her pirê xewna tirsnaka okyanusan. Tom ev nav ji pirtûkên ku xwendibûn girtibûn. Bi pistînî got. Paroleyê bibêjin. Di vê şevê bêdeng de du kurtepistên tirsnak hatin bihîstin. Xwîn. Xwîn. Wexta Tom gihîşt qelaça ku ber bi çem ve da dikeve, pêşî qûtê xwe bera da jêr. Du rejiyê xweşiqitand jêrê. Di vê navê de sertapê wî di nav toz û telazê de mabû. Li rex şivereyek hebû. Lê Tomê Tolhilder rêya zehmet hilbijartibû. Xewna tirsnaka okyanusan jî ti babek qut anibû û di nav xwedanê de mabû. Hak fînê dest bixwîn jî miqilkek û hinekî sosis peyda kiribûn. Tolhilderê behrên Spanî bi bîra wan xist ku hinek agir jî bi xwe re bibin. Wê nikaribûna li giravê xurekên din çêbikirana. Te wan çaxan kivrît bi rehetî bi dest nediket. Ji agirê ku li wî aliyê çem vêketî, çem perçe texte çirpandin. Ji bo ku vê jî bikin serpêyatiyek, her gav tiliya nîşanê dibirin ber levên xwe û hev çiz dikirin. Şûrên wanên xeyalî tim amade bûn û bi pistepist fermanên nepen didan. Dizanibûn ku yên agir vexistine vegeriyane, çûne gund. Lê ev ne girîng bû. Ji bo bibin korsanên çak, hewce bû êgir biçirpînin. Cardin vegeriyan, çûn cihê ku kelek lêye. Lê kelekê swar bûn. Ji peravê dûr ketin. Tom kapîtanê dikir. Hak û Joe jî bêr dikşandin. Ber bi bêve biçin. Belê ez benî. Sis bikin. Temam ez benî. Dimenê babidin. Mebada ez benî. Babirkan vekin. Hemûyan. Babirkan gişan vekin. Helbet divê keleka biçûk de tenê du bêr hebûn. Lê dîsa jî ji Tom webû ku kapîtanê keştiyeke korsanan e. Demek dirêj deng nekirin. Man sekinin. Tomê Tolhilder ji bo cara dawî li wê perava nas nêrî. Rojên herî xweş ên zarokatiya wî li wê derê derbas bûbûn.
Niha ji ber bi tariyekî birê diket ku vegera wê tune bû. Xwezî kesên ku bûbûn sebeba wî ya ku ji malê bireve, niha çav li vê halê wî biketane. Gelo zanibûn ku li nav behrên bi ba û bager rewîtiyekî çawa dike. Wê çi li wan hasil bibûna? Rêbirên din jî carekî din fitilên li gund nêrîn. Hengî wisa dûr û dirêj nêrîn, hindik mabû giravê derbas bikin. Lê di wexta haya wan ji talûkiyê çêbû û piştî rêwîtiyekî 2 saetên gihîştin giravê. Daristan zilûmat bû. Bi qasî 20 metreyê bi nav daristanê ve çûn û li ber qurmekî mezin agir vêxistin. Salam û sosîsên ku anî bûn li darikan xistin û biraştin. Jo got: Çi qas xweş e newsa? Tom got: Mayîşe xweşbûn e. Gelo zarokên din me bidît ana dê çi bikirana? Ji bo batana vir, dê canên xwe jî di ber de bidana. Ma newsa ye hak. Hakil berî got: Wisa ye, ev derxweş e, zikê min jî têr bû. Tom got: Jiyanekî bi tûmî li gor dilê min e. Êdî şefeqê zû çûna dibistanê tu neye. Serçavşuştin tu neye. Madem êdî em korsanin, nexa em ne mecbûrin tiştekî jî bikin? Hak pirsî: Korsan çi dikin? Korsan dest datînin ser keştiyan, radihêjin hemû pereyan, piştre ji xezîneyên xwe li cihên nepend vedişêrin. Her ku çû axaftina wan kêm bû. Hak ket xewekî şîrîn. Lê Tom û Jo kirin nekirin xew nediket çavên wan. Lê fikirin ku reva ji malê ne tiştekî baş e. Piştre bala wan çû ser sosîs û salamên ku çirpandibûn. Ji bo berdilê xwe xweş bikin, şekir, sêv, an jî kekên ku berê ji dizî bûn anin bîra xwe. Lê dizanibûn ku her du tişt ne wekî hevin. Ma çirpandina gelek sosîs, salam û nan ne dizî be îcar çi ye? Ji ber vê biryar dan ku di jiyana xwe ya korsaniyê de hew diziyê bikin. Dilê wan ket cih û pêre pêre di xewre çûn. Zarokên wenda. Wexta ku bû sibê û Tom şiyar bû, nizanibû li ku derê ye. Rabû çavê xwe firkandin û li derdora xwe nêrî. Hindik mabû roj hilê. Tenhabûn û bêdengiya daristanê dilê mirov aram dikir. Yek pelek jî nedihêjiya. Li ser ripinan niqutkên avê hebûn. Agir hindik mabû bi tefe. Jo û Hak hên jî di xew de bûn. Li nav daristanê çûkekî kir wîçewîç. Yekî din jî daber. Dinya ronî bû û deng jî zêde bûn. Tom korsanên din jî şiyar kirin. Piştî çend deqîqeyan bi kêf û şahî bera hevdan. Daketin qersaxa li ser giravê û ketin avê. Wexta vegeriyan kampê wekî gûra birçî bûbûn. Dîsa agirê kampê gûr kirin. Hak li derdorê kaniyekî paqij dît û ji qedehên bi pelên daran çêkiribûn av vexwarin. Tom û Hak li qeraxa giravê rûniştin û masî girtin. Di demek kurt de têra xwe her seyan masî zevt kiribûn. Masî çêkirin û xwarin. Heya niha qet masiyên wiha bi tehm û ekil nexwaribûn. Piştê taştê cardin daketin peravê, avjenî kirin. Lêbelê piştê nîvro, gava pir birçî bûn, dîsa vegeriyan kampê. Wexta xwarina xwe dixwarin, di berê jî dest bi sohbetê kirin. Lê piştê gavekî hemû bêdeng man. Bêriya mala xwe kiribûn. Hak vên bi xwe jî bêriya wê fiçiyê kiribû ku têde radiket. Lê yekî ji wan jî neweribû vê yekê bibêje. Qederek bû ji dûr ve dengekî wekî ya asîmanan dihat. Wexta deng nêzî wan bû, bi merak li nav çavên hev nêrîn. Demekî deng biliya, lê bi dûre gurminiyek din jî hat goyê wan. Jo her pir pistînî got: Ev dengê çi ye? Tom got: Haydi em herin lê binêrin. Çeng bûn ser xwe. Wexta hatin qeraxa çem, xwe li nav tûman veşartin û li derdorê guhtar kirin. Keştiya bi dû kel ku ji bo derbasbûna çem de hat bikaranîn, vê carê rêya xwe guherandibû. Guverteya keştiyê ji mirovan xalî nedibû. Her wiha li derdora keştiyê komek kelekên mezin û biçûk hebûn. Ji ber ku li dûr bûn, zarokan nizanibûn ku çi diqewime. Piştê wextekê duxanekî spî ji guverteya keştiyê bilind bû. Pêre jî dîsa heman gurminî hat bîstin. Tom bi kelecan got: Îcar min fêm kir, yek fetisiye. Hak got: Tu rast dibêjî, par wexta Bill Turner fetisî bû jî heman tiş kiribûn. Ew topan davê ji nav avê. Bi vî awayê cendekê kesê ku fetisiye bi ser avê dikeve. Zarokan hê jî temaşe dikir. Piştre wekî ku birûskek di mejiyê Tom deve de got: Ez dizanim kî fetisiye. Êm fetisîne em in. Hemûyan xwe wekî lehengan hîs kir.
Ew zarokên winda bûn. Herkes li dû wan digeriya. Tev niha hemû gundiyên behsa wan dikir. Wiha xuya bû zarokên din jî ber hesûdiyê xwe dibehecin. Nexwe korsanî tiştekî wiha ye. Wexta bû êvar, keştiyê dîsa dest bi seferên xwe kir. Kelek ji ber çavan winda bûn. Korsan vegeriyan kampên xwe. Êdî xwe wekî mirovên giring didîtin. û ji ber ku bibûn sebeba vê pirsgirêkê, bi xwe serbilind bûn. Masî zev dikirin, şîva xwe xwarin. Piştre rûniştin axifîn. Bê li gund kî di derbarê wan de çi dibêje. Lêgava tarî ket, deng jî gişa biliya, zik li êgir nêrîn ketin nav xeyalan. Kelecana wan çûbû, nemabû. Tom û Jo li wan kesan difikirin ku li benda wan bûn û bêriya wan dikirin. Jo bi pistinî got. Tom, korsan carna diçin malê navsa? Tom henekê xwe pê kir. Hek jî bêyî ku tiştekî bibêje, li aliyê Tom cih girt. Piştê vê, Jo jî ji xwe re li mahleyan geriya. A rast bêriya mala xwe nekiribû. Ji ber ku li cem wan bû, pir dilxweş bû. Bi şev pêşî hek, piştre jî Jo raket. Tom qederekê li ciyê ku xwe dirêj kiribû, li wan nêrî. Piştre hêdîka rabû ser xwe, bi ronahiya agirê kampê hinekî li derdorê guhdarî kir. Ji qalîkên spî, yên darekî du do jê bijartin. Çû li ber êgir rûnişt. Tiştan li ser qalikan nivîsin. Yek jê xist bêrika xwe. Yê din jî xist hundirê şewqaya Jo. Her wiha xezîneya xwe ya biçûk jî xist şewqaya Jo ku ji perçeyekî tebeşîr, gogek lastîkî, sê nîk û perçeyekî mermer pêk dihat. Piştre jî hêdîka bi dûr ket. Serdana bi dizîka. Piştî çend deqîqeyan Tom, benîkê keleka biçûk ji hev vedikir. Heya gihîşt perava gund, bêr kişandin. Li cihekî ku heya kesî jê çê nebûye, xwe gihand qeraxê. Li nav kuçeyên tenha xist û gihîşt baxçeyê li pişt mala xwe. Nêzî paceya odeya xaltika Polî bû. Ronahiya hundir hê jî vê xistî bû. Xaltika Polî, Sêd û Mary li hundir bûn. Tom paceya odeyê piçekî vekir û xwe berda hundir. Ên din jî ber ku li wî aliyê nivînê rûniştî bûn, pê nehesiya bûn. Xaltikê Polîyê got. Cima wisa li mûmikê hat, hindik mabû bi tefe. Tu dibêjî qey pacê vebû. Sêd here paceyê bigire. Tom wê keliyê xwe berda bin nivînê û veşart. Xaltika Polîyê got. Tom şûm bû, lê zarokekî pir baş bû. Min pir jê hez dikir. Ji ber ku miriye pir li ber dikevim. Dayîka Jo Harper jî got. A rast, Jo jî zarokekî baş bû. Tim hin tişt diçirpandin. Lê ne ji xwe re xwas bû. Bi aqil bû. Ji ber ku krema xwaribû ez pir xeydim. Lê min ji bîr kiribû. Ji ber ku krema tirş bû min ew rijandibû. Pir poşman bûm. Ez dê hewî bibînim. Ev çi tiştekî êşbar e. Xaltika Polî got. A xuşka Harper. Bi rastî jî ez nizanim ez dê bêyî wî çawa bidebirim. Pir zehmet e. Bi rastî jî pir zehmet e. Şemiya borî ji ber lîstikeke Jo dîn bûbûm. Xwezî sax bûye û cardim bi heman lîstikê bi lîsta. Min dê ew hemîz bikira, bikira. Belê xuşka Harper, ez biya dilê te baş dizanim. Tom, doş rûba êşbir da pisikê. Pisika re ben mal serobino kir. Min jî ceza da Tom. Lê niha pir poşmanim. Êdî hew kes dikare cezayê bide wî ji ber ku mir. Tom xwest bibêje, ez nemirim e. Lê deng ji xwe nanî. Li bin nivînê hêdîka giriya. Fikirî bûn ku zarok bi wê keleka biçûk pir dûr neçûne û gava birçî bibin wê vegerin. Lê ve negeriya bûn. Li jêra çem jî tu kes çav bi wan neketibû. Heger zarok heya duşemê neyên dîtin, wê zanibûn ku mirine. Wê roja yekşemê merasîma cenaze bihata li darxistin. Harper xanimê hesirên çavên xwe paqij kirin û şevxweşî dawan. Xaltika Polîyê jî biskek bi şûn de raket. Tom hêdîka ji bin nivînê derket û çû êniya wê maçî kir. Bi dûr re cardin li kelekê swar bû û berê xwe da girava nava çemî. Gava gihîşt kersaxa giravê, lê bûbû sibeh. Wexta nêzê kampê bû, dengê Jo bihîst. Tom, zarokekî durust e. Tom, zarokekî durust e. Pê bawerim, wê vegere. Lê bi şev li ku bû pir merak dikim. Hek got. Elavên wî ji me re ma. Na hak na, li gor nivîsa li ser qalit, heger heya wextê taştê neyê wê ji me re bimîne. Tom got. Bahatim. Zû zûka taşteyekî pir xweş amade kirin. Tom ji wan re behsa serpêyatiyê xwe kir.
Wexta çîrok bi dawî bû, bi xwe serbilind bûn. Bi dûr re Tom ji xwe re taldeyekî dît û raket. Korsanên din jî çûn masiyê bigirin û giravê keşf bikin. Bi hesreta malê ne. Korsanên biçûk piştê şîvê berê xwedan kersaxê û li hêkên kîsoyan geriyan. Darik di nav xîçê radikirin. Wexta rastî cihekî nerm bihatana çok vedidan û bi destan dikolan. Car hebû ji qulikekî 5-6 hêk derdiketin. Sibêha îniyê taştê hêk xwarin. Piştê taştê dîsa daketin kersaxê û di nava avê de ji xwe re lîstin. Piştê baş westiyan, dîsa li kersaxê xwe dan ber tavê û xwe di nava xîçê de gevizandin. Bi dûr re li ser qûmê xelekek mezin çêkirin û dest bi lîstika sîrkvaneyê kirin. Di sîrkê de 3 perwerdekarên şêran hebûn. Yekê ji wan jî karekî din qebûl nekiribûn. Gavek bişûn da xarên xwe derxistin û heta bêzar bûn bi xaran lîstin. Tom li ser xîçê bi piyê xwe bi herfên mezin bekî nivîsand. Piş re ji ber qelsiya xwe bi xwe de xeyîdî û nivîsa xwe xera kir. Her diçû aciz dibûn. Jo hingî bêriya mala xwe kiribû, êdî nikarbû fen û fûtan jî bike. Meht li hak jî nemabû. Tom jî ji bo hesreta xwe ya ji bo malê nededer li ber xwe dida. Razekê wî ya ku ji hevalên xwe veşartibû hebû û hewl dida heya dawî ye veşêre. Axirê Jo got: "Êdî bes e, em dev jê berdin. Êdî ez li vê derê ne dilxweşim, dixwazim biçim malê." Tom got: "Na Jo, ma tu nabînî em çi qasî masiyan digirin. Kate heya niha li kersaxekî din wekî vê xweş avjenî kiriye." "Lê wexta kesekî avjeniyê qedexe neke, tu zewqa avjeniyê namîne. Min bêriya diya xwe kiriye." Tom got: "Hak, em vî pitikî bibin cemdiya wî he? Tu hez ji vê derê dikî ne wisa?" Hak got: "Belê." Lê wisa xuya bû ku ne ji dil bû. Jo got: "Carekî din ez hev bi were dipeyivim." Rabû ser xwe, alavên xwe da ser hev. Hak got: "Tom, araz ez jî dixwazim biçim malê. Eger Jo jî biçe, em dê bi temamî bi tenê bimînin. Baş e, hûn biçin, ma kê we girtiye." Jo û Hak bi xemgînî bi dûr ketin. Tom li wan nêrî. Derdora wî ji nişka ve pir bêdeng bûbû. Bi bazdan da du hevalên xwe. Xêriya got: "Bisekinin, planek min heye." Wexta Tom behsa plana xwe kir, berdilê Hak û Jo xweş bû. Jêre gotin, heger berî behsa plana xwe kiribûya, wê terka wî nekirana. Bêhna Tom jî derket. Lê ji ber ku ditirsiya, ev plan jî dê nikaribe ji bo wextekî dirêj wan bide sekinandin. Mecbûr mabû ji wan re bibêje. Bi hev re vegeriyan kampê. Veger. Wê şemiyê li gund herkes xemgîn bû. Halê her pir xanimê û xaltika poliyê netuhal bû. Hema bibêje deng û his ji gund nedihat. Gundê bi piste axifîn û hertim axîn û nalin wan bû. Roja şemiyê roja betlaneyê bû. Lê zarok qet nedilxweş bûn. Ên dilîstin jî zû zûka aciz dibûn û bi xemgînî rûdiniştin. Belkî Thatcher piştê nîvro li hewşa dibistanê ya vî kîvala digeriya. Hay jî hebû ku ew dê li wir hinekî aram bibe, lê tu tuştin hebû ku bide ber dilê xwe. "Ax, ez çi qasî bi nebaşî nêzî wî bûbûm. Heger li vê derê bûya, min dê tu carî tiştên wisa jêre negotana. Min dê dilê wî nehişta. Êdî dê hev bê." Wexta li ser van tiştan hûr bû, hêsir ji çavan hatin û hêdî meşiya. Ji wir bi dûr ket. Piştre hevalên Tom û Jo yên din hatin hewşa dibistanê. Milê xwe spartin sêncê. Hêdîka axifîn. Behsa wan tiştan kirin ku herî dawî Tom ji wan re gotibû. Hinek ji wan jî Jo bi bîr danî. Roja yekşemê nakosa derê wekî ku şînê gire bide hêdî lêxist. Gundî kom bûn. Li ber derê demekî behsa vê bûyera nebaş hat kirin. Ji zû de bû ku dêr ew qasî tije nebûbû. Herî dawî xaltika polî û her pir xanimê bi awayekî ku reş girê dabûn ketin hundirê derê. Gundiyên li derê û keşiyê ixtiyar bi rêz û hurmet rabûn serxwe û heya jinên şîn girê didan rûniştin şipiyakî man sekinî. Keşe dua kir û bi dûr re dest bi qasideyekî dilşewat kir. Wexta merasîma cenaze dewam dikir. Ji hêla qoltiqên vala yên li kata jor guminiyekî sivik hat. Bi dûrê guminî ji hêla derî jî hat. Keşe piştî ku hêsirên xwe paqij kirin, li hêla derî nêrî û di cih te mat sekinî. Bi vê re herkesî berê xwe da wî alî. Wexta herkesî di nêrî û ji çavên xwe bawer nedikirin,
Her sê zarok ber bi nava derê ve meşiyan. Li pêşî Tom, li dû wî Joe û li dû wî jî Hak hebû. Di dema merasîma cenazeyê de xwe li qata jorê veşartibûn. Xaltika Polî û Harper xanimê ber bi zarokên xwe ve beziyan û ew hemêz kirin û li ser hev maçî kirin. Di vê navê de Hakê Reben jî bi wan qerpar merpalên xwe yên qetandî li wê derê bi awayekî şermoke ma sekinî. Hêdîka ji wê derê bi dûr ket. Lê Tom bi milê wî girt. Xaltiya Polî, ev neheqî ye, ma kes bi dîtina Hak dilxweş nabe? Xaltika Polî got. Helbet dibe, zarokê belengaz. Bi dîtina te pir kêfxweş bûm. Hak bi van gotinên xaltika Polîyê hîn bêtir nerehet bûbû. Keşe jinişka ve heya jê hebû qêriya. Şeker zarokên me hatin, em bi hev re dua bikin. Wexta dua de hatin kirin, Tomê rêbir jî li zarokên derdora xwe nêrî ku ew çend hesî dibûn ku hindik mabû biteqin. Di heyata xwe de tu carî ew qasî şanaz nebûbû. Xewn. Raza herî mezin a Tom ev bû. Tevî korsanên dibin emrê xwe de dê vegeriya malê û dê beşdarê merasîma cenazeya xwe bibûna. Roja şemiyê gava roj çûbû ava li kelekê siwar bûbûn. Çend kilometre li jêra gund xwe gihan dibûn kersaxê. Heya roj hilatibû li daristanê rakedibûn. Dûrê jî di rêyên paş re çûbûn derê û li ser textebendên li qata jor raketibûn. Xaltika Polîyê di taştiya sibêha duşemê de bi pir xweşîkayî nêzî Tom bûbû û çi xwest jê re çêdikir. Got, Tom, dibe ku tu henekekî baş kiribe. Lê te ez ev çend kirim meraqê. Ev tiştekî bêrehm e. Madem hûn bi kelekê pir bi rehetî vegeriyan gund, tu berê jî karibû bihata û tu dikaribû ji min re bikota ez başim. Lê wê çaxê de heneka me tarûmar bûbiya? Xaltika Polî got. Xwezî te bi qasî paxav pênekirina bi henekê te ji min hez bikira. Qet nehat bîra te ne? Roj bê tu yê bibêjî xwezî min hê bêtir ji xaltika xwe hez bikira. Lê de dereng be. Tom xwe sûjdar hîs kir. Xaltî, ez ji te hez dikim. Min bidîta bê tu çi qasî hez dikî. Wê çaxê min dê xwe baş hîs bikira. Xaltî, erê ez nehatim lê min te xewna xwe de dît. Kay ev jî ne tiştekî baş e? Ji nebûnê çêtir e, te ez çawa dîtim. Roja çarşemê min di xewna xwe de dît ku tu li ser nivînê rûniştî bû. Harper xanimê jî li cem te bû. Wî bira jî wisa bû, wekî din te çi dît? Min gelek tiş dîtin, lê giş nayê bîra min. Hela zorê bide xwe, belkî bên bîra te. Ez dibêjim qey ba hat û tiştekî temirand. Tom, çi temirand? Tom tiliyên xwe birin ber cênikên xwe, awir lêdan û zor da xwe. Heh, hat bîra min. Ba mumik tefand. Ez dibêjim qey te got. Tu dibêjî qey pace vebû. Li vê ecêbê Tom wekî din? Bi dûre tu giriyayî. Ew jî rast e. Ew jî rast e. Wê rojê xwedê zane bê giriyê min ê cara çendan bû. Bi dûre Harper xanim jî dest bi girî kir. Ji ber ku neheqî li Joe kiribû, xwe sûjdar dikir. Ha, ev mucîze ye. Kî dibêje xewn nerastin? Ez jî xewna nûsa dibînim. Lê gava ez ji Harper xanimê re dibêjim, henekê xwe bi min dike. Tiştekî eletewş e. Mirov di xewna xwe de pêşerojê nabîne, filan û bêvan. Ez dê biçim xewna te jê re bibêjim. Bi dûr re çi bû? Tu di xew re çûyî, min jî êniya te maç kir. Xaltika Polî xwavê tustiyê wî ew hemêz kir. Lê Tom ji ber ku derew kiribûn, xwe pir sûjdar hîs kir. Xaltika Polî got. Ha ji te re. Min ev sêva qerasê ji bo te hilnanibû. Min digot belkî tu werî. Haydi, niha rast berê xwe bide dibistanê. Ji xwe tu têra xwe ji dibistanê mayê. Wexta Tom cardim berê xwe da dibistanê, zarokên din jî li dor wî kom bûn. Ji bo guh li serpêyatiya wî bikin. Tom jî bê sebr û hêdan dixwest behsa serpêyatiya xwe bike. Bekî xwest pêre biaxife, lê Tom li Bekî nenêrî. Tom paşê bi Emîr axifî. Bekî çav bi wan ket û pir xeyidî. Bang li keçika li dû Tom rûniştî bikir. Mary, gelo min ji bo geşt û seyranê gazetê kiribû? Kê geştê li dar dixe? Dêya min li dar dixe? Dêya te? Dê bihêle ku ez werim. Wê bihêle. Geşt û seyran ji bo min e. Ez kê bixwazim ew dikare were. Zor spas kengê ye? Dinêz de ye?
Belkî jî em di betlaneya havînê de li dar bixin. Te pir xweş be. Tu de gazê her kesî bikî? Belê, ez dê gazê hemû hevalên xwe û yên dixwazim bibin hevalê min bikim. Gawa wisa got, li Tom nêrî. Lê wê keliyê Tom ji Emî re behsa serpeyatiya xwe li giravê dikir. Bi dûrê jî bi Emî re ji wir çû. Çavên Bekî di nav hêsiran de mabûn. Tom vê sibê cardim bi Emî re axivî. Bekî jî bi hevalên xwe Alfred re axivî û bi wî re li pirtûkekî bi wêne nêrî. Tom çav li wan ket û ji Bekî pir aciz bû. Piştê nîvro, Tom li ber sênca dibistanê li benda Bekî ma sekinî. Got, Doza lêborînê dikim. lê Bekî paxav pê nekirin. Rasterast berê xwe da polê. Pirtûka nû ya mamoste li ser maseyê bû. Pirtûk ne ji bo zarokan bû. Lê Bekî dixwest li pirtûkê binêre. Hêdika devê pirtûkê vekir û li wêneyan nêrî. Tom ji nişkan veket hundirê polê. Bekî bê tedarik hatibû zeftê. Gava xwest ku zû zûka devê pirtûkê bigre, pirtûk çiriya. Pir ji Tom hêrs bû û zû zûka ji polê derket. Zarokên din û mamoste ketin polê. Herkes li ciyê xwe rûnişt. Mamoste çav li halê pirtûkê ket. Bi hêrs pirsê. Kê wisa kiriye? Kê pirtûka min çirandiye? Hiss û pis ji kesî derneket. Piştî vê mamosteyê yekuyek ji wan pirsî. Te pirtûk çirand? Gotin. Min ne çirandiye? Mamoste berê xwe da Bekî. Bekî, te pirtûk çirand. Tom ji nişka ve rabû ser xwe. Min wisa kir. Min pirtûk çirand. Mamoste got. Tom Sawyer, tu zarokekî pir nehsî. Mamoste ceza li Tom birî. Lê Tom qet li ber neketibû. Gava Tom ji dibistanê derket, dît ku Bekî li benda wî ye. Bekî got. Tu hevalekî pir başî. Tom bişirî û heya malê bi hev re meşiyan. Dadgeh. Betlaneya havînê dest pê kir. Bekî û malbata xwe bi hev re çûn dibistanê. Tom pir bedbext bû. Dadgehkirina mav Potter hindik mabû dest pê bikira. Ew şeva li goristanê hat bîra Tom û Hak. Wexta Joey çemsor dihat bîra wan, ew ditirsiyan. Tom ji Hak pirsî. Te ji kesî re behsa wê şeva li goristanê kir an na? Hak got. Na. Û te? Tom got. Na. Lê ez li ber mav Potter dikevim. Qet tade li me nedikir. Û ji xwe yê doktor kuş jî ne ew bû. Dixwazim aliyê wî bikim. Hak got. Em hin tişt miştên xwarinê jê re bibin. Her do zarok berdestê êvarê li texma girtîgehê çûn û hatin. Wexta kês lê anîn, kîskek xwarin da mav Potter. Mav Potter got. Spas dikim. Hûn zarokên pir qencin. Hûn bi min dizanin. Ez her tim pêlîstokên zarokan temîr dikim. Lê ji roja ku hatime girtin heya niha gişan ez ji bîr kirim. Tenê we ez ji bîr nekirim. Her ku roja dadgehkirinê nêz dibû, dilê Tom û Hak hîn bêtir diêşiya. Bi şev xew li Tom diherimî. Ji lewre dixwest aliyê mav Potter bike. Axirê roja dawiya dadgehê hat. Dozger gazî şahîdên xwe kir. Pêşî zilamekî got, sibê haşeva ku kuştin qewimê wî mav Potter dîtiye. Wexta Potter çav pê ketiye, rêviyaye. Dadger ji parêzera Potter pirsî. Pirsên te ji bo şahide ne? Na birêz dadger. Bi dûrê şahîdekî din got, wî kerî li cem kesî hatiye kuştin dîtiye. Parêzerê Potter tiştek ji wî jî nepirsî. Şahîdê seyan jî got, wî gelek caran ew kêr di destê Potter de dîtiye. Dadger pirsî. Pirsên te ji bo şahid hene? Parêzer got. Na birêz dadger. Piştê vê dozger dest bi axaftinê kir. Li gor van şahîdan û delîlan em pê bawerin ku bersuç sucdar e. Lê parêzer berê xwe da dadger. Birêz dadger, heya niha me diyar kiribû ku gava bersuç ev zilam kuştibû serxweş bû. Lê em niha dev ji vê angaşta xwe berdidin. Ez dixwazim gazî şahîdê me yê dawî bikim. Tom Sawyer! Kesin lê hêwana dadgehê bi awayekî matmayî lê nêrîn. Tom hinekî bi tirs çû li ser sandalyeyê şahîdan rûnişt. Parêzer pirsî. Tom Sawyer, roja ku kuştin qewimê tu li ku derê bûyî? Ji ber madê tirş êcoyê çermsor, dev û duranên Tom hatibûn girtin. Ên li hewanê wisa mat mabûn sekinî guhtar dikirin. Lê deng ji Tom dernediket. Axirê qederekî bişûn de bi xwe ve hat. Li goristanê bûm. Henekî bi dengekî hêla.
Tiştekî ku tu jê bitirsî tu neye. Tu li ku derê bûyî? Coyê çemsor keliyekê wekî tinazên xwe bike bişirî. Tu nêzê wê ciyê bû ku kuştin lê qewimê. Belê ez benî. Bi dengekî hin hêlatir. Tu çi qasî nêz bûyî? Bi kasî ku nêzî we me. Te xwe veşartibû. Belê min xwe veşartibû. Li ku derê? Li pişt dara mezina li ser qelaç. Coyê çermsor jinişka ve ciniqê. Parêzer got. Najî tiştên ku te ji min re gotibû bibêje. Pêşî devê Tom li hev ket, lê bi dûr re bi hêcan behsa wê bûye risa û tirsnak kir. Piştî ku Mav Potter ji ser hişê xwe çû, Joyê çermsor rahişt kêrê û Xuşt! Joyê çermsor bi bayê bezê ji ciyê xwe pengizî bû û xwe ji nav lepên kesên ku nedihiştin bireve xelas kiribû û pacê şikandibû reviya bû. Tom cardin bûbû leheng. Extiyaran ew pîroz dikir. Heftemenên wî jî ji ber hesûdiya xwe diteqiyan. Şahidiya wî ya li dadgehê di rojnameyan de cih girtibû. Tom bi roj bi serbilindî digeriya, lê bi şev ditirsiya. Wexta roj diçû ava, tu kesî nikarbû wê derxeder be. Zarok dilxweş bûn ku alîkariya Mav Potter kirine. Lê bi şev qet nedixwestin gotin ji wan çêbibe. Xelat danên serê Joyê çermsor. Her der sehkirin, lê kesî ew nedît. Her ku roj derbas bûn, tirsa li ser Tom jî sivik bû. Cardin dest bi jiyana xwe ya berê kir. Nêçîrvanên xezîneyan. Piştê wextekê meraka xezînegeriyê li her zarokê peyda dibe. Tom ji rojekî biryar da ku li xezîneyan bigere. Çû li Jo Harper geriya. Lê Jo çûbû masiyan. Ew jî çû cem hak. Tom got. me biryar da ku ez li xezîneyan bigerim. Tu dê bi min re werî? Helbet ez de werim. Em dê li ku derê bigerin? Hema ku derê ket ber me. Mala her derê xezîne heye? Na. Hak, xezîne li cihên xewletên veşartin. Carna li giravan, carna li bin darekî temenmezin. Carna jî li bin xaniyên biperî. Cihê lê vedişêrin jî nîşan dikin. Kê wan vedişêre? Helbet rêpir. Ma te got xey mamoste vedişêrin. Xey dûr re nayên xezîneya nabin. Dixwazin bibin, lê gelek ji wan cihê ku nîşan kirine ji bîr dikin, an jî dimirin. Xezîne demekî dirêj dibin axê de dimîne. Piştre kesek wê nexşeyê dibîne ku cihê xezîneyê nîşan dide. Lê ji ber ku şîfreyên nexşeyên hene, divê mirov bi qasî hefteyekî li ser hûr bibe. Tom, xey nexşeyek wisa li cem te heye? Na. Nexwe em dê çawa wan nîşana bibînin? Nîşan nehewce ye. Li derdorê gelek darên temenmezin hene. Ma em dê dibinê gişan de xezîneyan bibînin. Ma wisa dibe. Nexwe em dê ji ku zanibin em dê binê kîjan darê bikolin. Em dê binê gişan bikolin. Tom, ev dê heya da wî avînê dewan bike. Xem nake. Kalê bifikire ku me sindoqekî $100 têde dîtiye. Belkî jî em kupekî almazan bibînin. Nav çavên hak çirûsîn. Tom, $100 besî min e. Ez almazan naxwazim. Temam. Lê ez ji devletê bim, ez dev ji almazan bernadim. Hin almaz $20 dikin. Hak, ma te qet almaz dîtine? Ne bawerim. Li cem kiralan bi kîsan almaz hene. Tom, min qet kiral jî nedîtine. Ez dizanim, lê di biçûye Ewropayê te dê komek kiral bidîtana. Tom, ma qey kiral wekî naxiran digerin. Na heyran, lê çima te wisa got? Yani li Ewropayê gerek kiral hene. Min xwest vê bibêjim. Ma çima dê wekî naxiran bigerin? Tamam, ka bibêje em ewilê ku derê bikolin. Tom got. Binê darekî yan jî grava ku me korsanî lê kir. Lê em pêşî ji mala biperiya li cem mala Douglas xanimê dest pê bikin. Malên biperî ji bo veşartina xezîneyan hew dibin. Mala biperî. Her du zarokan rahiştin bi vir û bêrê û ber bi xaniya kevn û kavilbûyî ve birêketin. Wexta gihîştin xênî, ji bêdengiya ku xwe li derdorê girtibû pir tirsiyan. Pêşî newêribûn têkevin hundir. Axirê wêrekiyê xwe li wan girt û xwe berdan hundir. Hêwaneke mezin, ab û argûn û di nav toz û telazê de mayî derket pêşiya wan. Paceyên wê şikandî bûn. Her wiha texteyên derenceyan ber bi qata jor ve diçû jî riziya bûn. Bi pistînî daxivîn. Her du jî amade bûn ku hema dengek bihata wan dê bigotana xirp û bireviyana.
Li odeyan gişa nêrîn. Bi dûre biryar da ku biçin qata jor. Amûrên xwe danin qorziyekê û di derenceyan re hilkişiyan jor. Jor jî di nava toz û telazê de mabû û taxteyên wê jî riziya bûn. Tam dê daketana jêr, Tom bi pistînî got. Şşş! Hak bi tirs got. Çi bû? Hêdî, vaya min cardim bihîst. Min jî bihîst, hadi em birevin. Xwe tev nede, ber bi derî vetên. Zarok ji tirsan xwe li erdê kirin teş. Di qulikên taxteyan de li jêr nêrîn. Du zilam ketin hundir. Yek jê îspanyolê ker û lal bû ku nû hatibû gund. Lê yê din nas nedikirin. İspanyol pançoyekî mezin li xwe kiribû. Rêyê wî spî û şit bû. Her wiha di qerexa şewqa wî ya dorfireh de jî porê wê spê xuya dikir. İspanyol berçavkeke reş dabû berçavê xwe. Li erdê rûniştin. Dest bi axaftinê kirin. Na, ez dûr û dirêj li ser vî karê hûr bûm, pir bi talûke ye. İspanyolê ker û lal got. Te got bi talûke ye? Zarok ji nişkan ve veciniqîn. Her du jî matba bûn. Ê di axifê coyê çermsor bû. Coyê çermsor domand û got. Netirse, ma meriv bi roj jî bêvir ne talûke ye. Kî me dibîne? Kê me bibîne dêşikê bîne ser me. Zilamê biyanî got. Ez dizanim lê niha ciyekî hîn guncavtir tune ye. Her du zilam xurekên ku ji kîskê derxistin xwarin. Coyê çermsor got. Li min binêre, bi çemala li jora çem. Heyat û xeberek ji min re negirî li wir bimîne. Ez dê biçim gund, derdora seh bikim. Heger her tiş li kar be, em dê dest bi wî karê bikin. Bi du rê jî em dê bi hev re birevin Teksasê. Her du zilam piştekî xwarina xwe xwarin xilmaşî bûn. Coyê çermsor got. Xewa min tê. Dora nobedê ya te ye. Hema di cih te xwe dirêj kir û raket. Piştê wextekê zilamê nobet dikir jî raket. Zarokan ji kur de bênstend. Tom got. Em vê kesê bi kar bînin. Haydi em diçin. Lê wexta rabûn ser xwe, zîqiniyekî wisa ji texteyan hat, hema di cih de man sekinîn. Wexta roj hilat, coyê çermsor şiyar bû. Derdora xwe seh kir. Bi dû re niqurç dan hevalê xwe. Hey, ma meriv bi vî awayî nobedê digre. Geş bû me ji xwe tiştekî neqewimiye. Coyê çermsor got. Wexta çûyînê hat. Em dê çi bikin ji pereyên xwe yê mayî? Biyanî got. Nizanim. Wekî her carê em wan deynên vê derê. Heya em biçin başûr ev pereyê bi kêr nayên. Ji xwe hilgirtina $660 jî zehmet e. Velê, Xwedê zane bê hilkirina vî karî wê çi qasî dewam bike. Bi min ev der pir neewle ye. A baş em binax bikin. Zilamê biyanî got. Fikrekî baş e. Çû kevirekî ji binê argunê rakir û kîskek derxist. Ji hundirê kîsik, ji bo xwe 20 û ji bo coyê çermsor jî $20 derxist. Di vê navê de coyê çermsor jî bi kêra xwe erd dikola. Wê keliyê tirs mirs li zarokan nema. Çavên xwe zîk vekiribûn. Li zilamên jêrê dinêrîn. Vaya xezîne li ber çavên wan dihat veşartin. Êdî pêdiviya wan bi nîşan an jî nexşeyan nemabû. Kêra coyê çermsor li tiştekî ket. Coyê çermsor got. Ev çi ye? Aliyê min bike em derxin. Di binê taxteyan de sindoqekê qerase hebû. Bi kêra xwe sindoq vekir. Hundirê sindoqê tije pere bûn. Hevalê coyê çermsor got. Hele tu li wan pereyan binêre. Haydi em naherin. Em dê sibê bên hemûyan bibin. Coyê çermsor got. Na nabe. Em dê sindoqê niha bi xwe re bibin. Em bibin cihê xwe yê veşarî. Hejmara duyan cihê li bin xaçê. Zilaman rahir sindoqê û ji mal derketin. Coyê çermsor bi pistînî tiştek ji hevalê xwe re got. Dengê wî çûbûk zarokan û pir tirsiya bûn. Tom. Dengê wî hate te ne wisa? Dengê wî hat te ne? Wê me bikuje. Piştê ku kasek din ji wisa man sekinîn, lê xistin û hêdika ji malê derketin. Çavnêr. Tom adina rojê serê sibê zû zûka taşteya xwe xwar û çû cem Hak. Hak li kêleka kelekekê rûniştibû û pir bifikar bû. Tom got. Hak,
Divê em vê xezineyê bibînin. Tom, pêşî divê em coyê çermsor bibînin. Lê ez dibêjim carekî din rastî wî bêm, her hal ez ê ji tirsan bimirim. Ez jî wisa me. Lê divê em wî bibînin û bişopînin. Gelo hejmara duyan ku derê ye? Gelo ne hejmarê malekê be? Na, Tom, hejmarên malên vî gundî tune ne? Baş e, kahinekî lê bifikirim. Belkî jî li xanekî gund be. Odeya hejmar du. Rast e, ji xwe tenê du xan hene. Em de bi rihetî karibin bibînin. Hak, heya ez werim li vê derê be, tamam. Tom çû ev tişt lê kolan. Li odaya hejmar duya xana ewil parêzerek dima. Lê hîn nebû ka li odaya hejmar duya xana din kî dimîne. Kurê biçûkê xandar digot odaya din tim qulfikiriye. Kes naçe û nayê. Heta şeva borî dîtibû ku di bin derî re ronahiyekî şewq daye. Li gor gotina wî odayekî bi perî bûye. Tom vegeriya hat cem hak. Ez dibêjim hejmara duyan ew dere. Tu xwe li ciyekî xewle veşêre û çavneriya xanê bike. Tom, em bibêjim min ew dît îcar ez ê çi bikim? Tu dê bidîdû wî? Lê em bibêjim bi min hesiya. İcar, ez dê çi bikim? Ez pir ditirsim. Ji xwe çawa be bi şev diçe û tê, merak neke. Di tariyê de te nabîne. Lê qet neyê? Ê ji xwe li van deran biçe û were. Gotibo ez dê biçim gund derdorê seh bikim. Geşt. Roja îniyê malbata Becky ji geştê hat. Tom pir dilxweş bûbû. Xwezinaya coyê çermsor ji bîr kiribû. Roja şemiyê wê dibistan giş bûçiya geştê. Diya Beckyê ji keça xwe re got, piştê geştê tu dikarî li mala Suzy Harperê bimînî. Beckyê got. Hew dibe. Serê sibê saet di dehan de zarok li baxçeya dadger teçirkom bûbûn. Her tişt amade bû. Wê çend mamostê jî bi zarokan re bûna. Ji bo geştê keştiyek hatibû kirêkirin. Li hêla jêrê bi qasî 5 kilometreyan ji keştiyê daketin. Ciyê ku dêlê bimana geleyekê daristanê bû. Bi saetan ji xwe re lîstin. Bi xurêkên ku di sêlikên xwe yên geştê de anîbûn, zikê xwe têr kirin. Piştî nîv roz zarokek pirsî. Kê dixwaze biçe şikefta mezin? Herkesî dixwest ku biçe. Mûmik hatin amade kirin û giş bi hev re ji gir ber bi jorê ve hilkişiyan. Gava ketin hundirê şikeftê, mûmikên xwe vexistin. Di hundirê şikeftê de gelek bihûr û navbir hebûn. Hundirê wî wekî labîrentekî bû. Lê zarok tim di bihûrê serekere diçûn. Bi qasî kilometreyekî li nav şikeftê geriyan. Ji navbiran li hundir nêrîn. Ji hin bihûran çend gavan meşiyan. Lê zûzuka vegeriyan bihûra sereke. Axirê gava westiyan bi hev re ji şikeftê derketin. Wexta derketin tarîk ketû bi erdê. Nîv saetê naqosa keştiyê bi ku lê diket ji bo ku bên. Zarok bi kêf bazdan li keştiyê swar bûn û vegeriyan gund. Sibêha yekşemê dêya Beckî û xaltika Polê li dêrê rastî Harper xanimê hatin. Dêya Beckî pirsî. Ka Becky? Ma bi şevnel mala we bû? Harper xanimê got. Na, çavê min qet pê neketiye. Xaltika Polê got. Tom ji nehat malê? Ma qeynel mala we bû? Harper xanimê got. Na, Tom jî nehatiye mala me. Xaltika Polê û dêya Beckî ji zarokên din jî pirsîn. Tom û Beckyê jî bi were ve negeriyan. Ew jî ne di keştiyê de bûn? Zarokan got. Na, me ew nedîtine. Lê ji xwe dinya tarî bû. Zarokekî got. Belkî hê jî di şikeftê de bin. Ji bo Tom û Beckyê bibînin 200 kes çûn li şikeftê nêrîn. Tam 3 rojan geriyan, lê ew nedîtin. Şêniyên gund hemû li ber ketibûn. Serpêhatiya hak. Hak bi zarokên din re neçûbû geştê. Ew li gund ma û bi şev çavnêriya xana ku coyê çermsor lê dima kir. Bi şev saet 11 de coyê çermsor û hevalê xwe ji mal derketin û meşiyan. Hevalê coyê çermsor sindoqek hilgirtibû. Hak fikirî ku xezîne di hundirê wî sindoqê de ye. Da dû her du zilaman. Zilam heya mala Douglas xanimê meşiyan û li ber hewşa wê sekînîn. Hak xwe li pişt tûman veşart. Her du zilam bi hev re axivîn û Hak jî guh li wan kir. Coyê çermsor pir bihêrs bû. Ji hevalê xwe re got. Ez de wê jinekê bikujim. Mêrê wê birêz Douglas pir tehdê li min kir. Êdî miriye.
lê min tiştên ku anîne serê min ji bîr nekirine. Hevalê Joy çermsor got. Lambeyên komek odayan veketine. Tu dibêjî qey mêvanên Douglas xanimê hene. Em dê sibê bi şev dîsa werin. Joy çermsor got. Nabe, em hinekî din jî rawestin. Qenciya Douglas xanimê giyaştibû Hak. Hak hez ji wê jinikê dikir. Xwest aliyê wî bike. Pêşî hêdîka bi dûr ket. Dûr re bi bazdan çû mala Birêz Jones. Birêz Jones derî vekir. Ji Hak pirsî. Tu çi dixwazî? Hak got. Joy çermsor û hevalê xwe li hewşa Douglas xanimê ne. Dixwazin jina reven bikujin. Tu nikarî biçî wir. Alîkariya Douglas xanimê bikî. Birêz Jones got. Elbet, ez û kurên xwe em dikarin biçin wir. Dê tu jî biçe mala xwe. Serê sibê Hak dîsa çû mala Birêz Jones. Rewşa Douglas xanimê çawa ye? Birêz Jones got. Ew baş e. Gava em çûn wê derê her du zilam reviyan. Hak got. Pir baş e. Lê hê jî ji Joy çermsor ditirsiya. Got. Ji kerama xwe re ji kesî re nebêjin ku min haya we jê çêkiriye. Birêz Jones tê derxist ku ji tirsan renk li Hak nemaye. Got. Tu ne başî? Were hinekî li mala me rakeve. Douglas xanimê piştre hat seredana Birêz Jones. Got. Ji ber ku dih te aliyê min kir mala te ava tu mirovekî qencî. Birêz Jones got. Aya me jê tune bi ku wan zilamên xwe li hewşa te veşartine. Lê zarokek çav li wan ketiye û xwestiye aliyê te bike. Hat vê derê ji me re got. Lê nikarim navê wî bêjim. Jones bek û Douglas xanimê çûn derê. Li derê mirovan behsa Tom û Becky'yê dikir. Birêz Jones û kurên xwe bi zilamên din re hundirê şikefte geriyan. Lê roja duşemê vegeriyan malê. Hê jî Hak di xew de bû û pir nexweş bû. Zilam cardin çûn şikeftê. Lê Douglas xanim li cem Hakma. Şikeft. Roja şemiyê, Tom û Becky'yê li şikeftê biyên din re ji xwe re lîstin. Bi dûrê ketin bi hûrê û meşiyan. Ji pêş dengê avê dihat. Zarok bi merak ber bi dengê avê ve meşiyan. Di vê navê de divê di çend bi hûrên din re jî bifitilin. Di nav şikeftê de robarek diherikî. Xwexwar kirin û av vexwarin. Bi dûr re dest bi sohbetê kirin û sehet ji bîr kirin. Wexta hatin ser hişê xwe, êdî dengê zarokên din nedihat wan. Becky'ye pirsî. Saet çend e? Tom got. Nizanim, haydi em vegerin. Her du zarokan hewl da ku vegerin bi hûra serekeya şikeftê. Lê piştê kasekê dîtin ku dîsa li ber robarin. Becky'ye tirsiya bû. Dixwest hinekî behna xwe vede û zikê xwe têr bike. Got. Belkî niha li me digerin. Tom got. Li cem min sandwîçek heye. Divê em demekê li vê derê bimînin. Ji xwe ve ava me ya vexwarinê jî heye. Bawer dikim dê me bibînin. Demek dirêj man sekinî lê kes nehat. Gava mûmika dawiya di destê wan de ji qediya di tariyê de man. Tom biryar da ku mana li wir bêfêde ye. Berîkên xwe li hev xistin û benikê bafirokê derxist û seriyek wî da Becky'ye. Serê vî benikê qet ji destê xwe bernede. Ez dê lê rêyekê xelasiyê bigerim. Tom, di vê tariyê de min tenê nehêle. Netirse Becky, gava rêyekê xelasiyê bimînim, ez dê werim te bibim. Tom demekî dirêj di tariyê de meşiya. Lê rêyek xelasiyê nedît. Ji nişkan ve di bihûrekê de çav li ronahiyekê ket. Kesek dihat. Lê ji ber ku deng ji xwe nedanî, Tom qilqilî bû. Ew ji hema hêdîka çû pişt zinarekî ma sekinî. Hîn wisa destekî bi lambeya gazê girtibû li ber çavan ket. Tom tam dê ji bo alîkariyê bixêriya, xwediyê dest jî kîfş bû. Joy çermsor. Wexta Tom bi tirs hewl da ku xwe jê dûr bixe, lingê wî di cihekî de aliqî û ket xwarê. Gava deng çû Joy çermsor, yê wî ji tirs lê peyda bû, bi dûr ket. Tom vegeriya çû cem Becky'ye. Lê jê re behsa Joy çermsor nekir. Tom û Becky wisa bêçare man sekinîn. Nizanibûm bêjî kengê ve di vê şikeftê de ne. Xelasî. Roja sêşemê li gund hîn jî şînê dewam dikir. Ji bo zarokên winda dua hatin kirin. Piraniya kesên ku li şikeftê digeriyan vegeriya bûn. Ji qeynî dadger teç û zilamên wî kes di şikeftê de nemabû. Êdî heviya wan ji zarokan nemabû. Diya Becky'ye hingê li ber ketibû nexweş ketibû.
û êdî hêşê wî ne li ser wê bû. Hema bibêje porê xaltika Pollyê çilspî bûbû. Gundî wê şevê bi xemgînî ketin nav nivînên xwe. Nîvê şevê bê navber deng ji naqosên derê hat. Jinişkan ve gelek mirov da ketin kuçeyan. Mirovên ku bi pijamayên xwe derketibûn derve bi kelecan diqîriyan. Rabin! Hatin! Dîtin! Hatin! Dîtin! Hin kesan kevçiyên xwe li miqilkan dixistin, hinek ji wan jî ji kêfan pif dikirin boriyan. Qelebalixê berê xwe da aliyê çem. Zarok bi kelekekê nêzî îskeleyê dibûn. Şêniyên gund hemû şiyayê bûbûn. Ronî giş pê ketibûn. Ev şev şeva herî xweş a wî gundê biçûk bû. Mala dadger Thatcher heya berdev tije bû. Gundiyan bi dorê zarok hemêz dikirin, ew maç dikirin û bi destê diya Beckyê digirtin û bi çavên şil berê xwe didan malê. Xaltika Pollyê û diya Beckyê jî kêfan hindik mabûn bi per û bask bibin. Tom li ser sandalyekî rûniştî bû û ji kesên li derdora xwe re behsa serpiyatiya xwe ya şikeftê dikir. Xasê ku benîkê wî yê bafirokê têr kiribû, hemû bihûr lêkola bûn. Di bihûra dawî de jî benîkê wî têr nekiribû û tam wê vegeriya roniyekî melûl ber bi çavê ketibû. Gava tê derxistibû ev roniya rojê ye, vê carê ber bi roniyê ve çûbû. Lê wexta di qulikekî ku ancak zarokek bikaribe têre biçe derketibû derve, çav bi robarê ketibû ku li jêrê diherikî. Heker şev bûya tu carê de ew ronahî nedîtiya û dê bifikiriya ku ev bihûr ji bêrê dere. Vegeriya bû û her tişt ji Beckyê re gotibû. Becky ji kêfa bi per û bask bûbû. Gava derketibûn ji kêfan giriyabûn. Wexta gihîştibûn qerexa çem, alîkarî ji hîn kesan xwestibûn ku bi kelekê diçûn. Zilaman pêşî bawerî bi çîroka Tom neanîbûn. Li lewra ciyê ku hatibûnê bi qasî 10 kilometreyên dûrî ciyê wanê geştî bû. Dûrek qebûl kirine ku zarokan bibin gund, lê pêşî zikê wan têrkirine. Berdestê sibê jî xeber ji dadgeh Thatcher û zilamên wî reşandine. Êdî hemû kesên li gund pir dilxweş bûn. Vegera li şikeftê. Tom û Becky bi rojan li malên xwe man. Ji ber ku bi rojan birçî mabûn, betilandina ku xwe li wan girtibû demekî dirêj dewam kiribû. Tom piştî serpiyatiya xwe ya şikeftê bi du rojan serdana Beckyê kir û bi bavê wê re axivî. Dadger Thatcher got: Tom, tu zarokekî pir qencî. Te di şikeftê de pir aliyê Beckyê kiriye. Spas dikim. Ji bo ku carekî din mirov neçin şikeftê û winda nebin, me deriyekî mezinê bi qufil çêkir. Tom qêriya: Manê coyê çermsor di şikeftê de ye. Dadger Thatcher çend zilam şandin şikeftê. Bo sehkirinê. Tom jî bi wan re çû. Deriyê nû vekirin. Coyê çermsor li ber derê şikeftê bû, lê ji birçîna miribû. Tom li ber wî ket. Lewra baş dizanibû ku tarîtî û birçîbûna di şikeftê de tiştekî çawa ye. Lêbelê her çi qasdî lê wî pê bişewte jî, kevxweş bûbû ku êdî talûke nemaye. Coyê çermsor li deverekê nêzî devê şikeftê hat binaxkirin. Adina rojê Tom ji bo mijarekî girîng hek kişand qorziyekê. Her du zarokan ji hev re serpiyatê xwe gotin. Hek got: Ew pere de qet nebeye me. Wisa xuya ji hejmara duyan birine. Tom got: Ez dibêjim pere qet neketiye odeya xanê. Dibe ku di şikeftê de veşartibin. Mane wisa be çi îşê coyê çermsor li wê derê hebû? Divê em biçin wî pereyê bînin. Hek tirsiya bû. Lê belkî em nebînin jî. Tom got: Ez dikarim wî ciyê ku ez rastî wî hatibûm bibînim. Ciyê qulika li dawiyê şikeftê tê bîra min. Hekê em xwe di wê qulikê re berdin hundir, em dê karibin xezineya coyê çermsor bibînin. Hek got: Temam, haydi em erin. Wê rojê piştê nîvro li kelekeke biçûk swar bûn û berjêr daketin. Derwazeya li dawiya şikeftê dîtin. Pêşî Tom xwe berda hundir. Bi dûr re jî hek da dûwî. Demekê dirêj meşiyan. Tom got: Vay min dît. Ez û coyê çermsor hetam li vê derê rastî hev hatibûn. Zarok li ciyê xezineyê geriyan. Tom ji nişka ve got: Ho, hela tu li vê binêre. Ev xaç e. Ma coyê çermsor negotibû li bin xaçê.
Ver haydi, em li vê derê binêrin. Zarok çûn cihê ku xaç lê bû, Tom got. Em vê derê bikolin. Lê binêre. Vayê sindoka xezîneyê. Kaliyê min bike em derxînin. Xezîne bû ya me. Hak got. Lê sindok pir giran e, em nikarin bi xwe re bibin. Tom got. Min kîsîkê biçûk bi xwe re anîbûn. Em dê pereyan texin wan kîsîkan û bi xwe re bibin. Zarokan rahiştin pereyan û ji şikeftê derketin. Li mala Douglas xanimê. Tom got. Em pereyan bibin xaniyê bi perî yê li rex mala Douglas xanimê. Ji bo veşartina xezîneyê ew der tam derbe. Paşê em dê bihejmêrin û li hev parve bikin. Gava bû êvar û tarîket erdê ve geriyan gund. Pere xistin erebokekê destan û ber bi xaniyê bi perî ve birê ketin. Li ser rêya wan mala Birêz Jones hebû. Tam wê derbas bibûna, Birêz Jones ji mal derket, bank li wan kir. Ew kê li wir? Hakkı Tom Sawyer. Baş e, zarok no werin bi min re werin. Herkes li benda we ye. Kalê wê ereboka we bajom. Ev çi qas giran e, qey hezin têde ye. Tom got. Tiştekî wekî wî ye. Zarokan jê pirsî bêka kî li benda wan e. Dev jê berdin, gava em biçin mala Douglas xanimê hûn dê bibînin. Birêz Jones ereboka destan li derve hişt. Bi hev re ketin mala Douglas xanimê. Douglas xanimê got. Hûn bi xêr hatin zarok no bi min re werin. Tom û Hak pêre çûn odeya razanê. Li odeya pantoro qutikên nû li benda wan bûn. Douglas xanimê got. Pêşî ser çavên xwe û destên xwe bişon û dûrê li xwe bikin. Dûrê jî werin hêwanê. Tom, xaltika min heya verê li benda te bû. Ew qas mirov ji bo çi li vê derê kom bûne? Douglas xanimê car carna partiya wisa çê dike. Partiya vê carî ji bo şerefa Birêz Jones û kurê wî ye. ji ber ku şeva borî rêbir qewrandine. Douglas xanim jî dixwaze malavayî ewan bike. Zarok piştê ku kincên xwe li xwe kirin hatin hêwanê. Li wê derê komek mirov li benda wan bûn. Douglas xanimê got. Beriya her tiştê dixwazim malavayî ya Birêz Jones û kurên wê bikim. Aliyê min kirin, ev mirovên pir qencin. Birêz Jones got. Hak ji aliyê te kir. Lê nexwestibû ez ji tu kesî re bêjim. Douglas xanimê got. Hak, mala te jî ava, tu zarokekî pir qencî. Dixwazim ji nav pê de tu li mala min bimînî. Êdî tu ne hêjar û bêmalî. Tom got. Mahak ne hêjar e? Cûcem ereboka destan û tev li kîsikên pereyan vegeriya. Me di şikeftê de xezîne dît. Êdî gelek pereyê me hene. Di kîsikan de $12,000 hebû. Herkes mat mabû. Zarokan ji wan re behsa macereya xwe kir. Mala nû ya Hak. Xezîneya ku zarokan dîtibû li nav gund bûbû cihê kelecanekî mezin. Xaniyên bi perî yên li derdora gund û yên li gundên cînar hatin serobino kirin. Tev carê yên ku li wan xaniyan li xezîneyên digeriyan ne zarok, zilamên qerase bûn. Herkes çav bi Tom û Hak diket. Bi hesûdî li wan dinêrî. Berê tu kesî pir guh nedida gotinên wan. Lê êdî herkes birêz û hürmet guh li wan dikir. Rojnameyê bi xwe jî çîroka jiyana wan nivîsandibûn. Douglas xanimê pereyên para Hak ketibûn xistin bankayê. Piştê ku xaltika polî rica kiribû, dadger Thatcher jî pereyê Tom xistibû heman bankayê. Êdî xezîneyeke mezin a zarokan hebû. Tew hefteyê carek jî wekî xercane dolarek werdigirtin. Vî pereyê tê re her tiştî dikir. Dadger Thatcher êdî pir ji Tom hez dikir. Her dem digot. Roj bê, dê bibe parêzer an ji eskerekî mezin. Dê bikira ku pêşî navê Tom li dibistanekî eskerî bênivîsandin û bi dûrê jî biçe fakülteya herî baş a hiqûqê. Bi vî awayî dê Tom bi awayekî baş bihata perwerdekirin. Piştê ku Hak fîndewlement bûbû û Douglas xanimê ew anîbû cem xwe, êdî bi rehetî dikarî daxilê nav mirovan bibe. Lewma pir aciz dibû û bêriya rojên berê dikir. Li mala Douglas xanimê tenê sê hefteyan sebra wî hatibû. Lê bi dûrê rojek ji nişka ve winda bû. Douglas xanimê pir qilqilî bû. Li her derê lêgeriya. Şêniyên gund jî lêgeriyan. Heta gotin belkî fetisîbe. Lewma çem jî sax kirin. Di sibê roja sêyem de hat bîra Tom ku biçe wê devera kavilbûyî li hundirê fiçiyan binêre. Axirê di fiçiyekê de çav bi qaça xwe ket. Hak di hundirê fiçiyê de raketibû. Bi nan û penêrê ku ji cihekî çirpandibû, taştiya xwe kiribû û di hundirê fiçiyê de xwe li ser kelekê dirêj kiribû.
porê xwe şeh nekiribû. Xwe neşuştibû. Qerpal merpalên berê li xwe kiribû. Tom ew şiyar kir. Jê re got. Bêka mirov çi qas ketine tatela wî û jê xwest vegere biçe malê. Hak got. Tom, min qaneh neke. Bi rastî jî min ceriband. Lê bi kêr nayê. Ez nehîmbûyê wê jiyanê me. Douglas xanimê pir li min miqate ye. Lê ew hayat ne li gorî min e. Her sibê di heman saetê de min şiyar dike. Ser çavê min û destê min bi min dide şuştin. Dixwaze ku ez porê xwe şeh bikim. Gava dilê min dixwaze di koxê de rakevim nahêle. Radibe wan kincên saw û bi ûtî li min dike. Ka jiyan bi wan kincan derbas dibe. Tu dibêjî qey hindik mayê bifetisim. Tev gava li wan li xwe dikim, nikarim rûnêm. Nikarim xwe li erdê dirêj bikim. Û wexta dilê min bixwaze, xwe bigindirînim nikarim. Her yekşemê min dibe dêrê û pêlavan dixepiyê min. Wexta dengê naqosê tê Douglas xanimê şiyar dibe. Wexta naqos lê dikeve, xwarinê dixwe. Wexta naqos lê dikeve, radikeve. Her tişingê wisa bi rêk û pêke, êdî hew dikarim bidebirim. Hak, lê herkes bi vî awayî dijî. Ez ne wekî herkesî me. Nikarim wê jiyanê tehemül bikim. Rêk û pêkbûyînekî bi wê rengê tiştekî pir saw e. Tev wexta zikê te birçî dibe, xwarin tê berte. Ez ji tiştê wisa hez nakim. Ji bo zevkirina masiyan divê ez destûrê bixwazim. Ji bo her tiştê destûr hewce ye. Nahêle dengê xwe bilind bikim. Nahêle tû bikim. Nahêle bawişkan bînim xwe. Nahêle xwe bixwînim. Tev di nêz de wê dibistan vebe. û Douglas xanimê dixwaze min bişîne dibistanê. Na Tom, nikarim biçim dibistanê. Tu nabêjî zengînbûyî ne tiştekî wekî ku mirov wisa xweş qal dikir. Zengînî tim qilqilandin, xwedandan û daxwazê ji bo mirinê ye. Ez ji van kincên li ser xwe hez dikim. Dixwazim li vê derê bimînim. Tom, çi hat serê min, girt seba wî perê hat serê min. Tu rahece para min. Tu dê car carnan çend sendan bidî min. Bi rastî jî gava ji bo tiştekî hewl nedim, wergirtina wî tiştî tu kêfê nade min. Her wiha ji kerema xwe ji Douglas xanimê re bibêje, bila bes li min bigere. Na hak, ez nikarim vî tiştî bikim. Tev heger tu hinekî din jî ji jiyana malê tehemül bikî, tu dê hîn bibî, tu dê hez jê bikî. Te got hez kirin? Tu hinekî li ser sobeya pêketê rûnê jî, tu dê hez jê bikî? Na Tom, ez naxwazim zengîn bibim. û xwe hepsî malekî ji wan malên saw û tirsnak bikim. Ez hez ji daristanê dikim. Ez hez ji çem dikim. Ez hez ji fiçiyê dikim. Ez dê dev ji wan bernadim. Ax, demançeyê me, şikeftek me û xezîneyek me hebû. Me dikarî em bibin rêbirên navdar. Lê Douglas xanim hemû xera kirin. Tom kêslê anîbû. Zengînî nikare dilê min jî rêbiriyê sar bike. Tom, tu bira dibêjî ne? Bêguman, lê heger tu nebî mirovekî rêzdar, em dê nikaribin tê têxin nav çeteyê rêbirî. Madê hak tirş bû. Tom, ma hûn min têxin nav çeteyê qey di dinya xera bibe. Tu çima wisa dibêjî? Ma berê jî te ez tev li korsaniyê nekirim. Belê, lê ev ne wekiya berê ye. Rêbir ji korsanan rêzdartirin. Li gelek welatan rêbir di mertebaya herî bilind de ne. Piraniya wan lord, baron û filan bêvanin. Tom, tu her tim dostê min ê herî başî. Tu dê min li derveyê çeteyê nehêlin ewsa. Tu tiştekî wisa nakî newsa. Hak, bi rastî jî dixwazim te daxilê çeteyê bikim. Lê wexta mirov bibînin, dê bibêjin çi? Ma de nebêjin, çeteya Tom Sawyer nake bi 5 quruşan jî. Hak, wexta çav bi te bikevin dê wisa bifikirin. Dê bifikirin ku çeteyekê rêbiran a bê pere bi kerî tiştek jî nayê. Ez dibêjim, tu jî tiştekî wisa naxwazî ma ne? Hak kaderekî sekinî lê fikirî. Axirê got. Tamam Tom. Ez dê biçim mala Douglas xanimê û mehekî din jî bimînim. Belkî piçekî hîn bibim. Nexwe wê çaxê tu dê bêlê ez daxilê çeteyê bibim lewsa. Hak me li ev kir, kabûl dikim. Hadi em herin. Ez dê ji Douglas xanimê re jî bibêjim bila pir bi ser te de neyê. Tom, tu yê bibêjî. Bi rastî jî tu dostekî qencî. Ger tiştên ku pir zorê didin min nekin, belkî karibin tehemül bikim. Em dê kengê çeteyê ava bikin? Di nêz de. Em dê zarokan kom bikin û em di îşev sonda rêbiran bixwin. Sonda rêbiran tiştekî çawa ye? Em dê sond bixwin ku em dê her tim hev biparêzin. Razên çeteyê jî kesî re nebêjin. Tom, ev tiştekî pir xweş e. Ji bo sonda çeteya rêbiriyê divê em li benda nîvê şevê bin. Tev divê em li cihê herî tenha û herî saw sondê bixwin. Ji bo vî tiştî xaniyên bi perê tam derbin.
Lê kesên li xezîneyan digerin ew derserobin û kirine. Tişt nabe, nîvê şevê ji bo min tam derbe. Gava tu sandbûxê, tu yê destê xwe deyînî ser darbestekê. Bi dûrê jî tu yê bi xwîna xwe îmzaya xwe deyînî ser kaxizekê. Pir baş e, gelekî ji korsaniyê çêtir e. Tom, heke em çeteyê ava bikin, heya sax bim, ez dê li cem Douglas xanimê bimînim. Gava bibim rêbirekî navdar û herkes behsa min bike, Douglas xanim jî dê bi min şanaz û serbilind be.